Heval civîna me jî wekî niha me jî anî ser ziman ser ekolojî re ye. Wate û girîngiya ekolojî ji bona me wekî civak, wekî gel, wekî mirovahî çi ye? Em çima girîngî pêwîst e bidin ekolojî? Çima pêwîst e em di warê ekolojî de em xwe pêş bixin, em zana bibin? Ji heval jî dizanin yanî welatekî ku xwezaya wî neyê parastin, welatekî ku xwezaya wî nebe, darên wî nebin, em bêjin neyê parastin, di milê axê de, di milê avê de, di milê em bêjin daran de neyê parastin, ê jiyana wî welatî jî, jiyana wî bajarî jî yanî zehmet derbas dibe. Ji ber wê jî di milê em bêjin parastina ekolojî de pêwîst e wekî jinên ciwan, Wekî jin rol û misyonê me çi bê, em çawa karibin jiyana welatê xwe biparêzin, hebûna welatê xwe biparêzin. Ji ber niha jî em bêjin him ew oksicîna ku însan tê de jiyan dike, ew oksicîna ku ax, av dide însanan pêwîst e bê parastin. Ji ber him em bêjin di warê nexweşiyan de, di warê em bêjin mirov parastin de. Ji ber vê jî pêwîst e em karibin xwedî li axa xwe derbikevin, xwedî li welatê xwe derbikevin. Tiştekî wisa ku muhim e ku xweza û însan tebîet wekî yek e. Bi hev re karî jiyan bike. Bêyî wê em bêjin însan bê xweza, bê tiştek nikarî jiyan bike. Ji ber wê jî em çawa karibin em bêjin xwedî li axê derbikevin. Axa me qirêj nebe. Ji ber wê jî niha em bêjin taybet jî cihekî wekî Şingal pêwîstî bi ekolojî heye. Ji ber niha Em bêjin taybetî jî milê paqijiyê de em bêjin cihekî ku yanî ax bi xwe jî pêwîstî paqijiyê heye. Ji ber ku ew jî wekî însanan em bêjin cihekî ax jî zindî zindîbûyînê di nava xwe de dihewîne. Ji ber vê jî pêwîst em xwedî lê derbikevin. Ev jî wekî jin yanî jin yê ku em bêjin yê herî zêde Girîngî û wateyê dide xwezayê û yekbûyîneka wê bi xwezayê re heye jin e. Ji ber wê jî pêwîst e jin xwedî li vê derbikeve. Jin pêşengtiya vî tiştî bike, welat biparêzê, axê biparêzê, xwezayê biparêzê. Ew yekbûyîna jin û em bêjin axê pêk re pêk ve girêdayî, ew yekbûyîna jin û xwezayê pêk ve girêdayî, Pêwîst e em bêjin jinên ciwan jî pêşengtiya vî tiştî bikin. Na hawa. Navê min Lîza Xêr ye. Wek jinê ciwan îro min lê kom bûn. Semînera me ji bo ekolojîk bû. Ji bo dar, daristan, paqijiya gunda. Her wiha pirsgirêka hekemetî de nîqaş kirî di vê derê de. Wek jinê ciwan çamên milet bela bikin, gundê xwe paqij bikin, daristana. Meselen gelek alemê çê sefra vî wextê biharê de agirar wê dirê dadin, wê çawa wê xwezayê biparêzin, ê çawa çiyayên xwe biparêzin. Meselen em bînin dar û tişt û ew li çayê me de kêm in. Yanî dar Meselen ew jî li çiyayê me de dikêm in. Çamê zîde bikin, çamê biçînin, em çamê xwedî li çiyayê xwe derkevin gundê xwe ji bo oksicînê yanî em dibênin rastî jî meselen gelek qirêjahî û ew derdorê heye. Vêca lazim e her kes em wek jin em ê civakê bidine em ê civakê yanî me vî tiştî jê re şerihînin em ê bêjin û her wiha em ê em ê bi xwe jî em ê bikevin nêv de em ê paqij bikin û heger em xwedî lê dernekevin meselen ev Vî demêke derbas bûyî jî de gelek nexweşî derketin. Serdemên wan nexweşiya jî yanî dibêjin ji cawa. Û em bêjin jin û xwezayê gelekê pê ve girêda yanî ke tu bêjî xweza jin tê bîra te ke tu bêjî jin xweza tê te bîra te. Ji ber vê jî ê xwedî li vê derkevê yek jî jine ê vê civakê bide fêmkirin civakê bêjê bike herekatê te yek jî jine semînera me ser vî asasî bû.